Selamu aleykum ve rahmetullah Selamu aleykum ve rahmetullah berekatuhu. Xuşku birayet xoşewîst yek li helqêt me Istecibu lillahi ve lirrasul îda deakum lima yuhyikum. Li Suret el-Enfal Xuda dibêjît eger Xuda pêxembera bangêş kir bo tiştekê bangêşa Xuda û pêxembera picê bînin. Bangêşa ma ya ew ro Xudayê Tebareke ve Teala li Qur'anê dibêjît Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nudiye lissalâti min yevmi'l cum'e fes'ew ilâ zikrillah ve zerul be'. Xudayê Tebareke ve Teala dibêjît Ey îmandarîne! Eger bang kira bo niwêja xutbê, bo niwêja cim'ê, Fes'ew lissalati bo nêja cim'ê fes'ew ila zikrillah ve zerul bey. Garden bo zikrê Xwedê û hemû ticaretek hemû îşek devî rabigrêt. Heram e li wextey. Li wextê nêja xutbê. Û her wiha Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît her kes li mala xwe xwe şuşt. Femen ixtesele fextesel. Her kes li mala xwe xwe şuşt. Û her kes bi pêya çûy. Û her wiha li îmamê nêzîk bûyewe. Û te çi qise nekin heta îmam xilas bû. Her pêngawekî etu bawê wekî li mala xwe çi heta mizgewtê bo te bi xêra yek sal niwêj û şewnwêj û yek sal pirojî bûne. Fe Xuda gazî hin got ket ku bisne niwêja cum'ê. Ew ê sê cum'a neçît kutibe minel munafiqîn. Sê roja sê cum'a li jiyana xwe neçobe Tu dê munafiq heye li qelem dan û Xuda dibêjît munafiq ew in ew ê ku binê agirê cehennemê dane. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjî her kes sê cum'a neçût tubi'a ala qulubihum dilê wan dê reş bî li dîn û dê aşiqê dinyayê bin û li beheştê dê xesran bin. Fethewara gaziya Xuda û pêxembera herin istecîbû lîllahî ve lîrresûl ya nas da li dinya û qiyametê serkewtû bin. Wesselamu aleykum heta helqeyekî dî.